Slavê var baş, hevan no hêvêdaran tev başin. Ez hêjî li xerîbiyê me ve negerem ya stûdya xwe. Ez bawer dikim demekî kin de em ê li wê dirêbin. Ciyê ku em lê mane em ê bidomînin. Ji Rojavayê Kurdistanê hin agahiyên teze hene, nû hene, yani hin tiştên ku dişibin weke mizgînî hene. Da rojên pêşme de wê ji raya giştîrê werin eşkere kirin. Hûn zanin fermandarê Qesedê Mazlum Abdî, General Mazlum deviye bû biçiya Şamê, hikûmeta Şamê Colanî derdora wî neamade bûn. Çima neamade bûn? Sebebî wî wê di rojên pêşme de derkeve holê. Hin tiştên nû hene, guherîn ve guhernî nû hene ku pir kêfa wan jê re nayê, lê ji bo fayda Kurdan e. Em hema vîya dayînin ser ekranê hevan li Rojavayê Kurdistanê heweya siyasî ji bo faydeya Kurdan e. Em zanin ku welatên Rojavayî, em jê re dibêjin welatên Ewropayê, Amerîka, niha êdî bi çavek xweşbîn, pozîtîv, erênî li Kurdan dinêrin, li Qesedê dinêrin. Peymanên ku bi Şamê re têne îmzêkirin hemî jî di vê çarçovê de ne. Heteşe şansê xwe ê salekî xweş bi kar neanî. Vir da wê de êrişî Elewiyan, Durziyan dike, êrişî Kurdan dike. Îro dîsa êrişê bendava tişinê kirine. Nikare yani ne xwedî wê kapasîteyê garibe çeteyên dewleta Tirkiye firêm bike. Pêşî li wan bigire. Kapasîte tune, hêza wî tune, anîn danîn ser hukm. Birêya wî hin tişmiş dikin, dixwazin hin tiştan biguherînin. Lê êdî Amerîka jî ferq kir ku bi yani kapasîteya Colanî û Heteşê têrê nake ji bo bersiv bide civaka Sûriyê, sosyolojiya Sûriyê. Lê Qesedê di van 14 salên dawiyê de xwe îspat kiriye. Ez bawer dikim hêdî heweya siyasî êdî diguhere. Yani ji bo faydeya Kurdan diguhere. Bixwast ez vê yekê bi we re parve bikim. Ez dibêjim qey giring e mirov zanibe. Lê aniha ez tiştekî berbiçav nikarim ji we re bêjim ji ber ku tiştek li ber destê min weke belge tune ye. Ez tenê dizanim. Ez dizanim heweya siyasî ji bo fayda Kurdan e. Êdî hûn li gorî xwe dikarin ser wî hesaban bikin. Li gorî wî hûn dikarin êdî emrê Colanî û Heteşê şerê muhtemel ê navxweyî li Sûriyê bigirin berçavan. Êdî hûn zanin qehra dewleta Tirkiye hûn dikarin bi xwe feq bikin. Êdî hûn dikarin bizanibin, texmîn bikin dewleta Tirkiye çima ji nişkeva dest pê kiriye rêxistinekî weke Daeş ji nû ve dide çêkirin, operasyonê xeyalî dide dest pê kirin, polîsên xwe dide kuştin, mîna qehremanekî derketiye li Yalova û ketiye cengê bi Daişê re dixwaze xwe îspat bike. Bana hemî êdî hûn dikarin jê re bingehekî çêkin hevan da. Yani merov dî fehm dike. Li bendava tîşinê êriş çêbû. Ez vîya li ser ekranê bêrim ji ber ku mihîm e li Rojavayê Kurdistanê heweya siyasî ji bo fayda Kurdan e. Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ragihand ku komên ser hikûmeta Şamê êrişî bendava tîşinê kirine. Ew herema ku dikeve navbera ku Heteşê kontrol dike û herema ku Qesedê kontrol dike. Lê vana hevan no daxuyanî fermîne. Ez ranabim nabêjim. Hêzên hikûmeta Şamê êrişê bendava tîşinê kirine. Na. Ez dibêjim hêzên çete ên ku hikûmeta Şamê nikare tesîr li wan bike. Kî ne? Hêzên hikûmeta Tirkiye ne. Hêzên girêdayî dewleta Tirkiye êrişê bendava tîşinê kirine ji ber ku heta niha hêzên Colanî tu car êşê vê bendavê nekirine. Bu salek zêdetir e hevan no rojekî hêzên hikûmeta veguhêz êrişê bendavê nekirine. Ji bo bi dest bixin diyalog bi kar anîne, hevdîtin çêkirine. Lê roja ku Heteşê ketiye nava hereketê ji bo biçe Şamê bi dest bixe, di paralelî wî de jî hêzên girêdayî dewleta Tirkiye rabûne hatine heta min biç ser û bin kirine, bombe kirine. Piştî wî hatine bendava tîşinê bigirin. Pir şehîdên me çêbûn li bendava tîşinê. Di dawiya de hevalê me rojnameger jî şehîd xistin.
پر insanê me, şanoger, hunermendê me, milletê me hatin wê derê jî me dît dewleta Tirkiye bi tevî çetên xwe çavê xwe berdane tîşirinê. Ev êriş dîsa êwan e, tenê wextê em dibêjin hikûmeta vê guhêz, qesta me ew e çeteyên ku hikûmeta vê guhêz nikare wana bixebin kontrolê. Di wê manê de ev bila were zanîn muhîm e ji ber ku di daxuyaniyê fermî de hevalên me hêzên Qesedê mecbûrin bibêjin di daxuyaniyê xwe de hêzên hikûmeta vê guhêz ji ber ku êwan e di fermiyetê de ama em zanin eydê dewleta Tirkiye ye. Qesedê dibêje îro êriş saet derdora 16 li gorî saeta herêmî pêk hatiye. Komên girêdayî hikûmeta Şamê bi topan bi çekên giran derdora waregeha bendava Tîşirinê ji xwe re kirine hedef. Di encama êrişê de sê şervanên wan birîndar bûne. Bendava Tîşirinê 9 kilometre li rojlatê bajarê Helebê ye. Dibin kontrola hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê de ye. Bilindahiya bendavê nêzîkî 40 metro ye. Xwedî 4 turbînên elektrîkê ye. Yani elektrîka temamê herêmê ji wê derê tê. Kapasiteya hilberîna bendavê 630 megawatt elektrik e. Niha normal çemê Firatê ji ber ku ji Bakurê Kurdistanê tê, dewleta Tirkiye av beriye lê dîsa jî av tê li wê derê kom dibe. Av yani asteya avê ne li gor dilê Kurdan e. Ew mijarekî din e. Yani dewleta Tirk pêşî li avê jî digire. Ene kesê daxuyaniyekî daye divê li Sûriyê sistema federal were ava kirin. Yani daxwaza dilê Kurdan bilêv dike. Ez dibêjim qey pêdivî bi sistema federasyonê namîne. Belkî ava bibe eger rêveberiya temamê Sûriye bikeve bin kontrola Qesedê, eger rêveberên Rojavayê Kurdistanê hevanno Sûriye bi rêva bibin, ez dibêjim qey sistema federalî erê dikare çê bibe. Rast e. Ji bo Elewiyan jî, ji bo Durziyan jî, ji bo Kurdan a Sûriye û Ermeniya jî sistema federatîv dikare çê bibe. Qet ne mesele. Bila milletê me Sûriyan gundek bin. Ya gundekî bila xwe bi xwe rêve bibe. Qet ne mesele ya. Ne mesele. Ya li Swîsrê hevanno binêrin Liechtenstein bajarekî biçûk e di navbera Avusturya û Swîsrê de ye. Nüfusa wê nizanim çi qasî ye. 100,000 e, 50,000 e, belkî 30,000 e. Hakikaten nizanim. Googleê xin hûnê fêr bibin. Dewletekî bi serê xwe ye. Xwe bi xwe rêve dide. Wekî gundekî ye. Li Swîsrê bajar hene wekî bûne kanton. Yani 30,000 nüfusa wî tune ye. Wekî kanton xwe bi xwe rêve dibe. Yani bila gundekî Sûriyan bibe federasyon bila xwe bi xwe rêve bibe. Bibe kanton çi dibe? Kanton ne mecbûr e mezin be. Kanton dikare piçûk be jî. Tenê ew rengek heye li wê derê. Rengek. Gundek a Sûriyan, gundek Ermeniyan. Dikare bibe kantonek bi serê xwe jî. Merû dikare biceribîne. Yani her jûre ceribandin dibe. Dawiya dünyayê nene. Merû ji bo van tiştanan raw nabe xwe nakuje û nade kuştin jî. Dewleta Tirkiye bîyê fesat li wê derê nahêle em xwe bi xwe rêve bibin. Yani em li Ewropayê dijîn dibînin problemekî tune ye. Mesela di nava kantonekî de hevanno komün hene li Swîsrê hezî me bikiriba rojekî bernameyekî taybet çê bikira. Yani sistema Swîsrê herkes dizane çawa ye. Kanton hene başê jî girêdayî wî komün hene. Her komün jî xwe bi xwe rêve dibe. Meclisa komûnê heye. Cana nüfusa wî dikare bibe 10,000 însan jî, 5,000 însan jî. Ne mühim e. Meclisa wî heye. Yani tiştekî ew e ne? İja federasyon pir rehet e yani mümkün e çê bibe. Bila çê be jî. Eger mantıqa rêveberiya xweser temamê Şamê bi rêve bibe qet problem tune ye. Di nava xwe de xweser e lê ê ku wî kantonê diparêze temamê Sûriyeyê, artêşa Sûriyeyê. Ji bo kuştinê nayê wî gundê, ji bo parastinê tê. Lê mesela aniha em dinerin doh mesela zanan mîvandariyê me ne hevanno. Ez mîvandariyê me. Ez li Parîsê me. Mesela ez pir êşiyam. Ez bi xwe nebûme şahet. Ama ez pir êşiyam tiştan dibîsim. Wextê heval me dibînin behsa me tîvî dikin. Dibêjin mesela me çanak kirtibû li gundê xwe
yani diberdileki granda dibe me çanak kirti bu me temaşet kir. Dibe nive şevi asker avetin ser gund u ketin mala mesela. İhtiyarı gund runuştu bunu vediri me televizyon temaşet kir. Asker hatın bi tevi Putin'in xwe ketin hundir. Nîgê xwe li nîgê ixtiyara xistin. Wisa heqaret li ixtiyara kirin. Bi kumê wan lîstin. Mesela bifikre merû şok dibe. Mesela mümkün e tiştekî wisa li Ewropayê çê bibe. Artêşa Ewropayê ji bo parastinê tê. Wextê ku tu bank bikî tê. Nayê heqaret li wan ixtiyar û gundiya nake. Dibêje hûn çi dikin vê şevê li vê malê? Hedê herin malê xwe. Hedê belav bin. Çi ye divê ji ber ku wext çawa li derî xist divê me televîzyon girt. Firsenda wan çi nebû em me televîzyon temaşet kirin wan şevbêrka me hebû. Mesela haneye tecavüz. Bifikirin hêzên ewlekariyê bifikirin. Hêzên ku em maaşê wan didin, em bajê didin ji bo parastina me tên tecavüzê mala me dikin. Bê destûra me dike min malê me heqaret li ixtiyarê me dikin. Ev ve artêşa dewleta Tirkiye. Ji ê me wextê ku anha li Sûriyê pergalekî çê bibe qesede were ser hikûm rêveberiya xweser were ser hikûm êdî ev pergal diguhere. Tenê ji bo parastinê ew ê biçin malê xelkê, ew ê biçin destûr bixwazin filan bêvan. Hat fehm kirin ez dibêjim qey. Yani êdî milletê me huzûrê divê bibîne hevan da. Encûmena Niştimanî ya Kurd ya Sûriyê enekese daxuyaniyekî belav kiriye li ser bû yerên dawî yên li heremên Peravê ê Helebê nerazîbûn nîşan daye. Ew heqaret û werîşa li ser Eleviyan di derbarê wî de daxuyaniyekî daye. Enekesê ragihand ku salekî piştî rûxîna rejîma Baasê Sûriye di qonaxekî hestiyar re derbas dibe. Di vê daxuyaniyê de hate destnîşankirin ku pêkhatiyên milletê Sûriye li hêviya avakirina dewleteke demokratîk pirreng e ku li ser bingeha dadmendî, edalet, serweriya yasayî be. Ew ê were. Ew ê were. Mantıqa me Kurda têrê dike ew problemekî din e. Temam ji min nepirsin. Mantıqa me ya Kurdan jî têra demokrasiyekî pirreng û nizanim pirdeng û demokrasiyê nake. Min gotiye ji were fikrê min eşkere ye. Tecrüba me ya rêvebirina dewletan çê nebiye em jî ecemî ne di vî karî de em nû ne lê em ê bi ser bikevin. Wisa ye rastiya me ev e yani em millet em pîr û nepîr û pakin yani. Em ê jî fêrî demokrasiyê bibin. Em ê rêveberê xwe fêr bikin. Eger kî fehm nekir be em wî ji rêveberiyê bigirin ji ber ku em dikarin qirar bidin. Em ê rêveberê xwe ji wezîfê bigirin. Mirovê maqûl bînin ser wezîfê. Mirovên ku demokrasiyê zanin jê fehm dikin. Enekesî balkişan ser xwepêşandanên vê dawiyê yên li heremên Peravê, Tertûs, Laskiye li wan dera dijî Eleviyan dibêje welatiyan di tevgera xwe ya aştiyane de daxwaza avakirina dewleteke federal, misogerkirina mafên hemû pêkhatiyan, vegerandina karmendên ku bi neheqî ji kar hatine dûrxistin kirine. Enekesî rexne li helbesta hêzên ewlekariyê girtiye, diyar kiriye diviya bû li şûna tundiyê, şiddetê bi diyalogê bersiv hata dayîn. Di vê daxuyaniyê de dîsa hate gotin ku enekese şiddet tundiya ji her aliyekî were şermezar dike. Kudrê tê bila were. Ez jî aynî fikrî da me. Şiddet hevanno pêkanînên antîdemokratîk ji bavê we jî were li dij derbikevin. Ev partiya min e şiddetê dike? Na. Kî tê bila were? Qet feq nake. Eger hûn weke millet, weke ferd li dijî pêkanînên antîdemokratîk dernekevin, hûn bi xwe faşîstin. Hûn bi xwe rê li ber vê yekê vedikin. Çünkü we helwest nîşane daye. Tu helwest nîşan nedî, tu sûcdarî. Kî li hember te antîdemokratîk tevgeriya divê tu helwest nîşan bidî. Li dij derbikevî, giliyê wî bikî. Ew edaleta ku nê giliyê te neyne cih û ji wezîfê negire, ew edalet jî faşîst e. Ew wisa dewam dike. Erê. Hevanno wekî din çi dibêje enekese? Yani kiryarên provokatîf
هنجته جبو سینوردار کرنا آزادی نینی لسوید لاصقیه اف بویر نشان دادن başvuruh kirina daxwazên gel siyaseta dûrxistinê tenê dibe sedema zêdebûna alozyan dibe şekedin ya daxuyaniya enekesê de bahsa rewşa bajarê Helebê jî tê kirin tê xwestin ku ew dorpêça bidawî bi temamî bidawî bibe ev şer û pevçûnê li her du taxên Kurdan ên li ser taxên Kurda dî çênebin çareseriya li Sûriyê dibêje tenê birêyên siyasî mümkün e divê di destûra bingehîn de were qebûlkirin ku Sûriye dewleteke pirolî ye, pirnetewî ye, sîstemeke nenavendî ye wisa be. Ez dibêjim qey hevano li Rojavayê Kurdistanê sîstema nenavendî hatiye erêkirin. Temame yani. Ez dikarim wî weke mizgînî ji were ragihînim hevano. Pergala nenavendî li Sûriyê hatiye erêkirin. Li derekê binivîsîm veya ez nabêjim weke mizgînî ye çünkü me pir ket daye, emek daye, me xwîn rijandiye, heqê me ye. Sîstema nenavendî li Sûriyê ji bo me tiştek ne mezin e. Ji bo îcab nake em şabin. Me dixwest dewletek serbixwe a Kurdistanê hebe. Wê demê me rû dikare şabe. Wê demê jî ez bawer dikim em nikarin şab bin ji ber ku me pir şehîdan e. Pir insanên me canê xwe feda kirine. Ji ez ji bîr nakim hevano sal 97 bû. Heqeten hat bîram 97 bû. Em wisa nîqaş dikin wê demê hestê me netewî pir bilind e em behsa serxwebûna Kurdistanê, avabûna Kurdistanê filan dikin. Min wê demê ji hevala xwe re got. Min got Kurdistan çê dibe. Ama ez bawer dikim wextê Kurdistan ava be em ê pir şane bin. Heta wê demê em ê berdêlên wisa giran bidin ku şabûna me wê di dilê me de bimîne. Em ê xemgîn serxwebûna Kurdistanê pîroz bikin. û ez bawer dikim wisa bûye jî. Yani sibê du sibê serxwebûna Kurdistanê jî were îlan kirin em ê biçin di koşê xwe tarî de bigîrin. Em ê xemgîn bin. Çünkü pir însanan. Wê demê em genç bûn, hevalê li cem me diçûn, şehîd dibûn, nas û dostê me. Kî dihat ber me re derbas bû, kî silav dida me diçû şehîd dibû, kî diçû şehîd dibû. Ew êş 30 salên dawî de tim wisa bû. Yani zemanekî wextê me dixwest em razên berçavê me re însan em diyek bûbûn yani me travma derbas dikir. Pir nas û dostên me şehîd bûn, hevalên me. Çima em ciwan bûn. Em bidomînin hevano dadgeha bilind a li Tirkiye di derbarê Narîn Güranê de pêşketinekî nû çêbûye. Ez hema vîya rakim ji ser ekranê. Ez zû bi zû jî re bixwînim. Dadgeha bilind ya cezayan ku doza Narîn Güran de biryaran dide ji Yüksel Güran, Salim û Enes Güran. Yüksel Güran uzanî kî ye? Diya Narînê ye. Salim apê Narînê ye. Enes Güran jî birayê wî ye. Birayê wê ye. Ew cezayekê li wan hatibû birîn, îtiraz hat kirin, lê îtiraz hat redkirin, cezayê wan hatiye erêkirin. Lê cezayê Nevzat Bahtiyar jî hate betal kirin. Nevzat Bahtiyar jî cîranê wan e. Ew ê cenazeyê Narînê ve şartiye ew e. Di derbarê kuştina Narîn Güranê de a 8 salê de ku 21 tebexa 2024 li gundê Çûlî ê navçeya Rêzana Amedê wenda bibû, cenazeyê wê di 8 îlonê de hatibû dîtin. Diya wê Yüksel Güran, apê wê Salim Güran, birayê wê Enes Güran bi suçê kuştina bi qestî a zarokekî cezayê müebbetê yê girankirî li wan her yekî hatibû birê. Nevzat Bahtiyar jî bi suçê tunekirin, veşartin, guhertina delîlan tenê 4 sal û 6 me cezayê zîndanê lê hatibû birîn. İtiraz ji aliyê Daireya Cezayê ya Yekemîn ya Dadiya Îstinafê
Aherema amade ve haten nirxandin. Ceza jaliye kanuni ve makul hat editin. Dost başı ile dadgeha bilind jüve deri rahat yaşandın. Dadgeha bilind çıkır. Rabu cezayın hapsa hatta grankri evan her si kesan erikir. Diyave yüksel AP ve Salim Bray ve Enes Güran. Biryara de derbarê Nevzat de jî Nevzat Bahtiyar cîranê wan suçê xwe îtiraf kiribû. Hat betalkirin cezayê wê. Biryar hate dayîn ku Nevzat Bahtiyar bi suçê alîkarîdayînê were darizandin. Yani tenê alîkarî daye. Yani ev suçê alîkarî daye ji bo kuştinê cezayê wî gelo girantir dike, sibiktir dike ez wê nizanim. Yani ev cezayê ku lê hatiye birîn 4 sal û 6 me dibe ku mahkeme dibe ku kêm dîtibe betal kiriye ji bo cezayekî girantir bide. Yan jî tam berova jî dibe ku ceza zêde dîtibe kêmtir bike. Ewî ez vê derê de agahî tune ez tam nizanim. Lê aniha suçê alîkarîdayînê bi wî tê mahkeme kirin. Suçê alîkarîdayînê gelo zêdetir ceza heq dike yan kêmtir heq dike ez wê nizanim. Berfê lê kir, Kurdistan felç kir. Ev jî bû yereke balkêşe. Li başûrê Kurdistanê zû bi zû derdora Hewlêrê, Kerkûkê wan dera pir berf nayê dîtin. Berf li herêmên çiyayî hene ama li wan dera berf tune ye. Ama dîsa jî îsal heqeten berf pir zêde bîye. Ji ber barîna berfê li piraniya rêyên serekê ê navbera bajêr û bajarokên Herêma Kurdistanê astengî çêbûn, gelek rêyên serekê hatin girtin. Bi sedan welatî jin û zarok jî di nav de, di nava otomobîlê xwe de asê mane, daxwaza alîkariyê dikin, pir zehmetê çûyîn hatin jî. Ê millet fêr jî nebiye, tekerê wan jî ê zivistanê ne. Hemî fêrê rewşa payîzê bûne. Nêzîkî 200 wesayît li pişta Hecî Yawayê li çiyayê Makokê asê mane. Jin zarok di wan wesayîtan de benzînê wan jî xilas bibin, di sermayê de dimînin. Benzîn xilas be tu nikarî akûya wan jî vêxî, yani qalûferê jî vêxî. Benzîn jî xilas be gelek ereban de. Nihal benda hawarê ne. Heta vê saetê jî însan çûn hawara wan, ne çûn ez wê nizanim. Heqeten milletê me başûrê Kurdistanê fêrê berfê nebiye. Merû ku derî bixwaze benzînxane jî tune ye. Wekî Ewropayê merû biçe bikişîne kelekê yan jî pêyatî biçe benzînxane ew jî tune ye. Merû rezîl û riswa dibe li serê wan çiya ye. Li ser rêya Hewlêr şaqla wayê çûn hatin temamî rawestiya ye. Rêya Smaqûliyê ya ber bê Ranyayê ve jî girtiye. Zêdetirê 300 wesayît asê mane. Tu tîmekê parastina sivîl jî li wê derê tune ye. Berdevkê parastina sivîlan ya Hewlêrê Şaxewan Saîd got, Şaxewan navê kesekî ye û berdevkê parastina sivîlan e, dibêje her welatiyekî ku di nava berfê de asê maye bila telefonê 115 bike, ciyê xwe ji me re bibêje em ê biçin hawara wan. Vê zivistanê çawa biçin? Berdevkê parastina sivîlan a Silêmanî Aram Elî jî şiyarî daye welatiyan eger karekî we tune be rêca, dexalet ji malê xwe dernekevin. Rewş pir pîs e. Ereba we di rê de bimîne hûn perîşan dibin. Eger îşekî we acîl tune be dernekevin. Li Bakurê Kurdistanê jî berf wisa zêde bariye heva no rêyên 1369 gundan hatine girtin. Hûn bibêjin 1500. Ew ji gundê ku hê xeber nedane nû çiyan. Amedê, Mêrdînê, Şirnexê, geştên esmanî balafir çûn hatine qedexekirin. Ranabin balafir. Li Xarpêtê, Çewlikê, Sêrtê, Şirnexê, Erzurumê, Agirê, Qers, Sîwas, Wan, Colemêrg, Betlis, Mûş, Mêrdînê ji ber berfê rêyên 1500 gundan hatine girtin. Amed, Mêrdîn, Şirnex hene geştên esmanî hatin betalkirin. Erzurumê 331 gund niha rêyê wan girtîne. Ya li Xarpêtê, li navçeyên wê berfê avêtiye çokê 423 gund rê wan hatine girtin.
وکی دن لکدره جوارا بیجم هوانو چولک سرت مثلا لچولکی رین سد گندان هاتنه گرتن سد و ده کارمند پنجو سی وسایت تبلی خباتن وکرنا ریان بونه آنها لسر تجی شوا بوری رین چلو دو گندان جبر برفی هاتگون گرتن خباتن وکرنا ریان ددومن وکی دن شرناخه بارانه که زیده هیه لناوندا باجر برف 20 سانتیم باریه 20 سانتیم که اوقاس بوستک زیده تره یعنی که دو بوست بفکرن لهرمین بجای برف زیده تره رین 29 گندان هاتنه گرتن لمردینجی رین 108 گندان هاتنه گرتن تیم شارداری باجر مزن مردینج بو وکرنا ریان خباتی خود دومینن از وی جوارا بیجم وکیدن ام هوانو لروشلات کردستانه پنج ولاتین خلک روشلات کردستانه لدورین چیایی یندنابر باجار شینو ای روشلات کردستانه و نافچه سیده کنه یه هرما کردستانه ده وندانه خبر جوان های گرتن سببی پر بالکشه او ولاتی با آرمانجا چیراندنا پز و دواری خواه چوبون زوزان خنره او جید که به سر سینوره سیده کنه او ایرو هاتنه رزگار کرن و گریان روشلات کردستانه mesele jwê demê dest pê dike. Merivên wan hatine agahdar kirin. Dibe yani me ev merivê we rizgar kirine wey têne malê. Derbasî nava sînorê Rojhilatê Kurdistanê bûne ji başûr. Piştî demekî êdî xeber ji wan nehatiye girtin. Yani agahî ji wan qut bûye ji ber vê em wan weke wenda îlan dikin. Yani wendan e. Çar ji wan xelkê Şînoyê ne. Yek ji wan xelkê herema Berandezê ya Urmiyeyê navê sê kes ji wan jî Seyfettin, Cebraîl û Kemal e. Hatine dîtin ne dîtin heta vê demê em nizanin. Eger hevalên ku haya we jî hebe merûv hevalan agahdar bike baş e. 19 kes hatin rizgar kirin. Laliyê din hevan doh jî nûçeyek hebû me besa wendabûna 21 kesan kiribû. Ew jî ji ber berfê ji ber aşîtê bû. Ew ne 21'in, ew 19 kesin. 19 welatiyên ku şeva derbasbûyî ev du şevin heta. Li deverên çiyayî yê navçeya Sîdekanê ew jî dikeve derdora Hewlêrê di nava berfê de asê mabûn. Îro hatine rizgarkirin rewşa wan baş e. Ne mesele ye yani derbasbûye. Li Kosovayê hevan Kosovo ji were bêjim yani ez bêjim 3 milyon hûn bêjin 2 milyon. Nüfusa wî heye. Welatekî piçûk ê Yugoslavyayê berê ye. Mirovên Kosovayî hema nîvên wan zêdetir hatine welatên din ê Ewropayê ji xwe re dixebitin, îdara xwe dikin. Şerekî mezin li wê dirê çêbû. Em Kurd canan ditirsin. Em dibêjin ya eger em serxwebûna welatê xwe bixwazin wê şerekî mezin çê bibe. Bosna, Kosovo, li wan deran şerê pir mezin çêbûn. Xwîn rejiya lê di dawê de ev însan 2 milyon 3 milyon nüfusa wanin azad bûne. Li Ewropayê digerin li her derê dünyayê azadiya wan a gerê heye. Mirovekî Kosovayî dikare biçe her derê dünyayê. Çîn di nav da, Amerîka jî di nav da. Dikare were welatên Ewropayê ji xwe re li gor kêfa xwe bixebite. Pere qezençke ji malbata xwe ji welatê xwe re bişîne. Yani azadiyekî ecayîb e. Çima? Kosovoyê. Eger Kosovoyê neba çi dibû? Dibû Sırp. Dibû kolê berdestê Sırpa. Yani em wekî milletê Kurd heqê me ye ku em koletiyê red bikin. Mesela em naxwazin bibin koleyên dewleta Tirkiye. Em naxwazin bibin kolê milletê Tirk jî. Em naxwazin milletê Tirk di ber me de jî mehv bibin. Em naxwazin milletê Tirk bahsa me, mezinbûna me û piçûkbûna me bike, xwarina me piçûk bibîne, tîpa me piçûk bibîne, henekê xwe bihebûna me bike. Mesela em naxwazin. Baş e? Em naxwazin. Ev heqê me ye. Em çi dixwazin? Mesela em dixwazin ji cîranên xwe, ji Tirkan re hurmet bikin. Em dixwazin welatê wan hebe, li welatê xwe bin. Mesela em naxwazin ew ber me de biwestin.
çawa diwestin mesela zarokê wan radibin ji İzmir'e, Kütahya'ya, Aydın'e tên ta Bakurê Kurdistanê ji bo parastina me. Gava din min ji were got mesela bu an protînê xwe tê dikevin malê me, bîgê xwe îxtiyarê me dixin, heqaretî me dikin û ew sîlah di destê wan de. Mesela ez naxwazim. Ez naxwazim cîranê me aciz bibin. Ez dixwazim mesela ew zarokên me yê Tirk li malê xwe bin. Biçin mekteba, ji xwe re bixwînin, bizewicin, kêfa xwe binêrin. Biçin seyahata Çîn û Maçîn û Japonya. Bila biçin Amerîka ji xwe re bigerin, medeniyetê bibînin. Bila werin Ewropayê mesela. Bila werin zozanên me ê Bakurê Kurdistanê ji xwe re pîknîk bikin, ger û geştê bikin, derkevin seyranê. Ne mesele ye. Bila werin em weke du milletên cîran di nava xwe de bizewicin, kêf û henek bikin, ew jî xweş e, qet ne mesele ye. Ama mesela merû naxwaze cîranên me me weke muameleya heywanan li me bike mesela. Ji bo wan jî nexweş e. Ji bo wan jî nexweş e. Parastina xwe divê em bigirin destê xwe hevon. Em cîranê xwe yê Tirk aciz nekin. Divê em dewleta xwe bi xwe ava bikin, em cîranê xwe yê Tirk aciz nekin. Ya em şênahiya mala xwe, avakirina mala xwe em ji cîranê xwe re nehêlin. Te eyb e, cîranê me ne yani, nexweş e. Bila ew ji xwe re bin, em ji xwe re bin. Divê em ser pişta wan nebin bar. Rast e ne rast e? Mesela di rûyê me de ta radibin diçin Başûrê Kurdistanê waqasa mesref dixin balafir malafiran diçin Rojava. Mesela nexweş e ya. Bila li malê xwe bin, îstirahet bikin û em jî dewleta xwe ava bikin. Wan sînor mînor em tev rabikin. Tonkî bêton xistine nava sînorê me hevan me ya. Di navbera Bakur û Rojava da, Başûr û Rojava da mesela tonkî bêton xistine. û her wanê di navbera Bakur û Rojhilatê Kurdistanê de evê diçe İranê tonkî bêton danîne, bi tonan bêton danîne. Mesela çi îcab dike yani? Çi îcab dike? Merû çawa cîranê xwe dixe nava zehmetî naxwasa mezin? Ne şert e yani? Rast e ne rast e? Ez hema vegerim cêm we. Nûçeyekî min heye, van de ji were bixwînî? Ya. Yaw çi Lacoste e? Çi Lacoste e? Ev Lacoste ye. Ez ji were taybetmendiyekî bêjim evanno. Ê min ez ji marqa hez nakim. Ez marqa jî nas nakim. Mesela min di jiyana xwe de ji xwe re marqa negirtiye. Ne erebe, ne kinc. Vaya xêra îmana xwe camerêkî canikekî diyarî dane min gotiye li xwe ke. Min jî ji xwe re li xwe kiriye, ez tew nizanim yan xema min ne. Ê min tiştekî li me hat ez ji xwe re li xwe dikim. Ez vê ji dil dibêjim. Yani hûn ser min marqa wextê dibînin, mesela ew canan ez kirasek heye gömlek marqayê polo li serê ye. Min negirtiye. Ez tew nizanim fiyeta polo çi qasî ye, çawa ye, ez wî jî nizanim. Ji xwe re kî diyarî bide me, ji xwe re li xwe dikim. Rastî dibêjim. Ê min nas dikim baş zanin ku ez wisa dikim. Yani hewesiya xwe bi marqeya neynin. Na. Hatta divê ez vê derê bandek lêxim be derkevim pêşberî we. Çi dikî? Em sosyalistin yoldaşlar. Na, ya hûn pir şîrin mala we ava, hûn pir şîrîn. Na. Me behsa Kosovo dikir. Ha, mesela Kosovayan hilbijartin pêkanîne hevan no? Me behsa Kosovo dikir wisa axaftina me nîvcoma di hilbijartinên giştî yên pêşwextên Kosovayê de Partiya Serokwezîrê niha Albin Kurtî bi ser ket. Lêbelê ne diyar e ka bi van encamên hilbijartinê wê krîza siyasî çareser bibe yan na. Li Kosovayê roja yekşemê hilbijartinên giştî yên pêşwext hatin lidarxistin. Rêjeya beşdarbûna hilbijartinên li welêt ku nüfusa wê nêzîkî 2 milyon e, îbret 2 milyon e, nêzîkî sedî 44 bû. Tabî sedî 44 e, çûye hemî hatine Ewropayê ji xwe re digerin. Nüfusa 2 milyon milyonek nemayê li wê derê.
Partiya Serokwezîr Albin Kurtî paşna ve Kurtî uzanış kudayete Albin Kurtî. Kurtî ji Kurt de. Gur. Ev Türk vakti çune Kosovo dagir kirine di dema Osmaniyan de Kurt hiştine vediri. Gotina Kurt. İja anîne paşnav li wan kirine. Weke li Bakurê Kurdistanê. Çawa ku navê Tirkî li me dikirin ya Alp Türk, Öztürk, nizanim Dere Tepe falan. Hemî êwan jî Kurtî gelek li wan dira. Kurt. Yani vaya cisnê Kurt e yani. Ji dêl ji dola gur e yani. Ya. İja ev Camêr Alpîn Kurtî gencekî di rêza yekem de ye niha. Piraniya mutlaq di parlamentoyê de bi dest nexistiye. 120 kursî 56 kursî bi dest xistine. Piştîvan encama ne diyare ka krîza siyasî li Kosovo çareser dibe na hikûmet çawa ava dibe. Ev jî meselekî bi vî şeklî ye. Kosovo di sala 2008 de serxwebûna xwe bi dest xistibû. Di encama şerê li hember Sırbistanê de. Sırbistan hêjî serxwebûna Kosovayê nas nake. Yani ha Sırbistan ha dewleta Tirkiye. Dewleta Tirkiye tamam ji Sırbistanê zêdetir dijwar e. Mesela anha sînorê wan heye hevanno. Gelek Sırbên di nava axa Kosovayê de hêjî plaqayê dewleta Kosovayê bi kar nayînin mesela. Sırbên di nava herêma Kosovayê de diçin ji Sırbistanê plaqeyên erebeyê xwe digirin. Ne nasnama Kosovo ne plaqeyên Kosovo nas nakin. Kosovo çi dibêje? Dibêje na. Tu hatî welatê min rûdinê, tu ji welatê Kosovayê temam cisnê te Sırb e, eslê te Sırb e, lê divê tu plaqê wê derê bigirî? Na. Nas nake. Mîna çi? Mîna Tirkiyên ku biçin duhokê bijîn û bi îsrar plaqa Türkiye bikar bîne mesela. Tu duhokê dijî, nasnama duhokê bigire, oturuma duhokê bigire, plaqa wî dibe na. Ji ber ku nas nake. İja rewşê wisa çêbûna li wê derê hevanno. Hevanno ez xatir ji we bixwazim min aciz nabin. Li min biborin, li min çi dibêjin? Ya kurmacî pir xweş e. Aniha ji ber ku ez li xerîbiyê me ev çend roj e. Çend roj ez digerim min hevalê xwe 40 sal berê dîtim. Hevanno. 40 sal berê. Ez ji Kersê me. Kers gundekî Vartoyê ye. Gundek meşhûr e. Didema Şeyx Saîd de gundê me navend bîye. Gundê me heqeten pir alîkarî dane dava Şeyx Saîd. Aniha mesela ez hatim di sohbeta gundiyê me de pir behsa van meseleyan hatiye kirin. Çawa kalkiyê me nav dibêjin di dema serhildana Şeyx Saîd tê li ku derê alîkarî daye wan çawa fîrar kirine, çawa li ber xwe dane hemî behs dikin. Mamon do aciz nebe. Mecbur xatir ji we dixwazim. Ez zanim mala we ava ez pir ji we hez dikim û ji me hez dikin înşallah. û min firh kir ku heqeten li YouTube'a me temaşe dikin. Ez vê derê dixwazim bi taybetî silav û rêzê xwe ji hemî Kersiyan re bişînim. Hevanno dostên Kersê ez hatim cem we û zanin nîvê Kersê zêdetir li Parîsê ye. Berê ku ez werim derkevim Ewropayê ez heştî û hefta de derketim Ewropayê. Belki heftê xane hebû li Kersê. Niha belkî bûye 500-600 xane. Lê piraniya wan derketine Ewropayê bi taybetî jî hatine Parîsê. Niha sektora înşaatê di destê Kersiyan de ye. Restoran bigire û karê din bigire û tiştên taybet bi rêve dibin. Yani bawekî ciddî di nava ticaretê de ne. Tu ji Kopeyê Optimus mala te ava. İja ji vê derê ez heqeten min eleqeyekî pir baş dît ji gundiyê xwe. Min firh kir ku li min temaşe dikin. û li gund jî mesela bi dîmen jî bi gund re daxivîm. Xweş e ya. Wisa hestên nostaljîk tê mirovan dibîne. İmkan çêbe em ê vegerin. Lê zû de ye neçûme yani.
هشتی و هفته ور و نچومه کرسی خوشه yani devereki pir kevne mesela mağarayın ku belki dirok an bigêje ne de 1000 salî hene kers dibinê zinarekî de ava biye ez bawer dikim gundekî berê yê Ermenan e di gundê me de jî belkî berma yên Ermenan hene milletê me ku ji xwîna Ermenan mane hene ez ji ber vê pir mehcûbim li hember Ermenan ji ber ku em ser mal û milkê wan rûdinin em rêz û hirmetê xwe ji hemî Ermenan re dişînin vê derê ew komkûjiya ku hatiye serê wan para Kurda têde heye tune jalî dewleta Tirkiye ve a Osmaniye ve hatine bikaranîn ew dê meselekî dine dîrok e ama ez dibêjim hevan ez xatir ji we bixwazim ez bawer dikim sibê du sibê şûn va êdî ez ê li stûdya xwe bim zêdetir konsantre bibim zêdetir em ê bikaribin bernameyê xweş dewlementtir çê bikin ji kerema xwe re me bişopînin bibin abone çiqas destê wê tê êdî bi hêviya rojên xweş azad dem baş hevan